Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ihvetul ehevatil muslimin. Ahlen ve sehlen. Ala aynu arras diyeyim. Gel mehvane heja. Unteh bi hayratın. Serseru ser çavaratın. Değerli misafirlerimiz, hepimiz hoş geldiniz. Baş göz üstüne geldiniz. Partimiz toplumsal huzuru ve barışı sağlamak için yola çıkmıştır. İnsanları kula kulluktan, ideolojilere kurban olmaktan kurtarmak üzere gerçek hürriyeti yaşatmak için yola çıkmıştır. Toplumun temel dinamiklerini siyasete taşımak ve bunları toplum üzerinde hakim kılmak için yola çıkmıştır. Can emniyeti, mal emniyeti, ırz, akıl ve neslin emniyetini güvence altına almak için yola çıkmıştır. Toplumsal huzuru ve barışı kalbimizin en derinliklerinden gelen bir sevinçle karşılıyoruz. Ve bu noktada memleketimize, Hüdapar için hoş geldin diyoruz, hayırlı olsun diyoruz milletimiz için. Bismillahirrahmanirrahim. Bele ya ihvetul ehevatil muslimin. Ehlen ve sehlen. El aynu arras gidcetin. في إذن الله عز وجل نفتح بارتينا في الولاية. في الوسيلة كلتنا دنعي بين بعضنا ودنرفع صورنات الولاية بإذن الله تعالى ودنعمر ولايتنا على الحق. في إذن الله من يوم ورايح دنعمل مش خاطر نجيب العدالة والحضور. الله عز وجل كل خلقنا من آدم ومن هوا. عرب والأتراك والترك كلتنا نعيش في المملكة والحمد لله كلتنا يعني يا أخوي هاك الشيخ هو لازم علينا نتمسك في حبل الله عز وجل مش خاطر نخلص هم دنيتنا وهم آخرتنا. الدعوة هو دعوانا والبارت ما هو بارتينا كلتنا هاك الشيخ هو وظيفة علينا نصير الساوي في هالطريق ونطلع صاحب شاملتنا. في كلمتين يتم جريه إن شاء الله. لا هو مع الله الله هو معه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالي برا بإذن خدا أميرو جبو إشكي بخير هاتن الجمهر بإذن خدا أمي بيسكي دي أمي سروكاتيا باجار سيرتي آهدا باري إن شاء الله مي بحورة بكن. Elhamdülillah Rabbi alemere. Hüdapar roş be roş peş vedici. Hüdapar gav be gav peş dedici. O elhamdülillah Rabbi alemere her ro deri ki khire vedike. İnşallah ame iro be havra disa deri ki khire jibo ve halke serte bekin. Gerek kulvi işi sahip derkebin. Gerek kulvi derge khire sahip derkebin. O jibo hatire binu baveriyek hak o sağlam be meydanı jibovi havi lazım hunle sahip derkebin. Gelli bira belki hanek sual bikim be mahun kinin. Az tahmin dikim gelli me menas dikim. Herkes menas dikim. Dost me menas dikim. Lebeli elhamdülillah em neyara peş nabinin. Em necbo neyar tiyahatinin. Em jibo dostaniye o jibo biratiye inşallah me derkebin hole. قالي برا وقتی هون سوال بکم به ما هون کینن از خوازم وینا از بیجم ایرو بره ملویه لپشتا مل تاریخی ده تاریخ آمه ده هون مناس دکن تاریخ آمه تاریخ توحیدی تاریخ مجادله توحیدی از خوازم بکا ام دوزا چی دکن محقق افجی مراقه که قالي برا ام دوزا muhafazat din dike. Emniyeta din dike. Em dixwazin din de muhafaze debe. Her ki dixwazi çi dini bijîne em dixwazin ew dawawî ew dînê wî ji bo wî asan be. Kanê bi sûretekî rehet dînê xwe bijî. Ji ber vê hawî em emniyeta din dixwazin. Gelî bira ez we sual dikim gelo îro din de emniyet edeyî. Di vî welatê me de İro devalatê me de ji sedî nod û neh em Müslümanın gelo Müslüman de huzur edin.
gelo em kanin bi rehetî dînê xwe bijîn. Na wallahi. Hûn jî pêzanin di dînê xwe de, di dînê İslamê de em di sıkıntiyê de ne. Yani em di dînê xwe de ne ser firaz û azadî. İja gelî bira dîsa ez we sual dikim. Gero îro vî welatî emniyeta can heye. Hûn jî pêzanin emniyeta can tune ye. Em her rû dibînin li her welatê dünyayê xûna mezlûma îro wek lehiyê de herike. Zalim müselletî ser serê mezlûma bûnin li her terefê dünyayê xûna mezlûma dirjînin. Hûn dibînin gelî bira emniyeta can jî tune ye. Em emniyeta can dixwazin. Em dixwazin can de emniyetê de be. Can muhterem e. Ji ber vî hawî em dixwazin emniyeta can em bi hev re muhafaza bikin. İja gelî bira ez dîşa ji we sual dikim. Gelo îro emniyet mal de emniyetê de ye. Herkes kanî li malê xwe rehet sahîb derkeve. Na wallahi. Em dîsa dibînin îro mal jî ne de emniyetê de ye. Her derîkî me du sê heb derî li ber e. O her derîkî me pêşeş heb qufil li pê ve ye. Ji bo çi? Çünkü emniyeta mal jî tune ye. Ez qenaet dikim li ser serê her malekê, li ser serê her şexsekî îro polîsek jî bêtanîn lê belê huzur naye asan kirin. Huzur naye muhafaza kirin. Ji ber vî qasî em dixwazin em emniyeta a can û mal bi hev re muhafaza bikin. İnşallah em ê tev de vî işî muhafaza bikin. İja gelî bira ez we sual dikim. Gelo îro aqil de emniyetê de ye. Em doza emniyeta aqil jî dikin. Em dibêjin gerek aqil de emniyetê de be. Hûn dibînin îro tiştê aqil dibe tatîlê o bi serxweşiyê û bi nexweşiyê çawa aqil perîşan dibe em bi çavê serê xwe dibînin. Her ro em dibihîzin bê çawa ê aqil ji serî de çûyê bê çawa bûyî sebebê felaket û helaketa çawa aile tar û mar kirinin em bi çavê serê xwe dibînin. İja inşallah gelî bira em ê temîna aqil jî bikin. Em ê aqil jî bi hev re muhafaza bikin. Çawa îro li her derê dorê bajarê me em dibînin tiştێk ji bo serxweşiyê bike em dibînin hatî ava kirin. Zarokê me yê mektebê dahî, zarokê me yê biçûk dahî îro ketiye nava esrar û eroînê û o tiştê xerab. İja gelî bira em ê bi hev re inşallah emniyeta aqil jî bikin. Gelî bira dîsa ji we sual dikim. Gelo ji bo Xwedê yani îro emniyeta nesla me heye. Em dixwazin em neslê jî de emniyetê xînin. Emniyeta nesla me îro tune ye. Ev nesla me yê nazik û o ciwan îro me teessüf ketî nava pençê zalima. O li her terefî de ji bo nesla me îfsad bêkirin, ji bo nesla me bêxerakirin me teessüf îro derdorê nesla me de çûtiye. Hûn pêzanin nesla îro sebiyê îro mezinê sibênin. Ji ber vî qasî lazim e em li nesla xwe sahîb derkevin. Gelî bira inşallahu teala em ê bi hev re nesla xwe sahîb derkevin.